Îro rojbûna min e. Pasteyek bi deyn, vexwarinek bi ker, çend destqolên ku mecbûrî piştî qermiçê ketin rûyê min. Lamba qazaxê hate bîra min çawa welidî, nizanim ji nişka ve pir dikim salê ku li ber min çûyîn. Sar û germ dibin. Hestê min û kenê min ê derewîn nizanim ne bigihîn ne bikenin. Dizanim piştî 38 zivistanên li ser min de bihurîn, bê al, bê bihar, gulê çavê min ez meyandin, nizanim îşik ez ê têr bigirîm. Hevalên ku beriya min çûyîn, ez ê îşê xwe kewiyê de berdim heta ku siharê serê sibê zikrê de me dibe ku îro li koloniya xwe mişayixek ji min derkeve. Îro rojbûna min e pê dê û pê bav im dibe ku îro rojbûna min be. Spas.